Belê gelî dost û hevalên hêja, em car de vedigerin nava pira bernama xwe. Hunermenda me hêja û delal, hunermenda Rojavayî, ji Dêrika Rengîn, Dêrika Hemko, Narîn Feqe, fermo. Narîn can bi xêr bî. Sax bî qurban. Spas bo beşdarî. Fermo. Mêvanên delal hûn hemî bi germî gelekî bi xêr hatin îşev. Weko hunermendek ji Rojavayê Kurdistanê ez îşev gelek kêfxweş im ez digel we beşdar im. Bi hêviya ku ev pêngava yeketiya netewî ya hunermendêt Kurd bibe ku pêngavek û hemû aliyên siyasî Taybet li Rojavayê Kurdistanê bibin yek. Bi rastî em bi hacetê yekbûnê ne hûn çi dibêjin? Ji bo zarokên me, ji bo axa Kurdistanê ez hêvîdar im ev pêngav, ev pêngava dîrokî em ji dest xwe nebin. Carek dî hûn gelekî bi xêr û xweşî hatin. Tew, tew, köpek! Kurdistana delal her kes tê min dixwaze. Ez bir şox û şepal Min deng daye bi nazê. Ev bûne 22 sal in li ser min cengbaz e. Kurdo wer min bixwaze lê belê bê serfirazî. Ev bûne 22 sal in li ser min cengebazî. Kurdo wer min bixwaze lê bilê bê serfirazî. Gelek spas, gelek spas ji bo hewe. Çepikek mezin jî ji bo grûpa muzîkê. Ji bo mandîbûna we. Her bijîn, her bijî Kurd û Kurdistan.